Navê min Perîşan. Siwadiyê min Erka. Em tedî em li Diyarbekir in. Em li gund bûn. Em ji gund hatine Diyarbekir. Zilamê mala birê min li vê bûn. Zilamê min xistine îş. Me mala xwe anî vê derê. Hema li gund tada ku me li gund dî em wî tadeyî ana bi xweşiya ana nadin. Wî çaxê xweş bû. Erê em çiçona çol malê, em çiçon heywanê me hebûn. Wî çaxî 4000 zarokê min hebûn. Piştî wî em hatine vê dî zarokê me li vê derê çêbûn Xwedê da. Anê eva 40 sal e em hatine vê, 40 sal zêde ye me mala xwe aniye vê derê, em hatine vê derê. Li vê cî me pir tade dî, wî çaxê babê wan tenê bû, tişxuliya, kilfet pir bû, em kirêçî bûn. Anê tade me pir didîye. Ê dîsa yê çox şikir. Em zaro bûn, em çiçona çol molê. Em mezin jî bûn, dîsa jî em çiçona çolê. Tedî milkê me pir bû, baxçe pir bû. Ê me wî çaxê rezê me pir bûn. Me reza me tirî dims çêdikira ew ya pir bû. Ê ana dîsa jî wî çaxî çox şikir. Wela em çiçona, em çiçona me di rez di nav reza em datana heya nîvro em çûn nîvro pê ve em datan dîsa carekî dî em gêrî çiçona dibû hênkayê em gêrî çiçona. Anê tada gund pir bû. Êla xweşiyayî jî hebû, ne wekî ana bû. De zilamê me wî çaxê ana havînê li gund bûn. Dibû payîz, payîzê pê ve datane vir Diyarbekir tişxulyana. Ê gavê dibû sar gêrî datane malê dîsa heya biwarê li malê. Ê biwarê tedî me em ji reza re dibên kesax. Tedî dibiriyana, ew dikirana, kolana wan dikirana, ku diqediya hêj nediqediya em çûn ji heywana re me ew çêdikira. Rêsî mîsiya giya miya me dirûta me çêdikira. Piştî wî dibû çaxê paleyiyê dîsa zilam çûne deştê vir alî Batmanê wê vedatana deşta me wê alî alî Qurtelan bû. Ew gundê dora Şêriyê. Em di datane wê zilam datane wê mekî me û nî paleyî dikirane. Ê wî çaxî tişt min zexîre qût mûtê me taniyane me datanî. Ê vî çaxî zivistanê tev li malê bû dîsa. Rehetiya wî çaxî ji vêga çêtir bû. Du me sê me tişxuliyan sê çar me li malê bû. Dîsa ne wekî vêga bû. Tişt nebû, ew nebû. Ana, ana zor bûye. Ana îdî zor e. Wî çaxê îdî xweş bû. Êdê nizanim bi me xweş bû. Tedî em ço em hîn bû bûn. Anê tade jî hebû xweşî jî pir bû li gund. Wala em di dileyistana, em zaro bûn, em çûna bi rojê em dileyistan, em bi şev jî dileyistana. Em bi şev jî em hevalê hev, hevalê me pir bûn. Em dileyistana. Ê jî pê ve digotin ew ke Di cana jê em datana bi me re şer dikira, digot hûn çire çine derve bi şev, neçine derve. Bi me re şer dikira ne dîsa êde em çiçone alata dî zaro bûne, em çiçone wekî vêga ana çand zaroka re şer dikin dîsa çi em diçone. Yanê Anê xweş bû gund wî çaxê xweş bû ne wekî ana bû. Ana gund jî xirab bûne. Ana ana zarokê ana şev newêrin derkevin li gunda. Ê wî çaxê em çûne dileyistana bêmane em ji maran tirsiyana. Me digot gu bi şev em çûne mala cînara me digot ê gur werine me. Ê ana ana gur bûne mirov. Em li gund serê sibê saetkî şev dima em radibûne. Em radibûn heta me çor wî çaxê av di hundir wan de tune bû. Kanî bû li dûr bû. Em çiço me a mava xwe tanî me da tanî me li mêja serê sibê mela azan dida me li mêja xwe dikira. Em em radibûn çiço nav heywanê xwe me heywanan didota. Me data me îca Em dibê meşk. Me meşk dikela. Me heta tavê dida min du heb meşkan vala dikira. Min dikiliya, min vala dikira, min heywanan didota. Ez anî rehetî tune bû bi xwe. Mirov nekira, mirov nedixwara li gunda. Ê wela wê çaxî Ev û zarokî jî heyvanê mala diya min dîsayê mala bavê min wan pir bû kesekî tune bû zarokê wan. Ê ez bû em me me digot ew kê karik. Me karika dibira serê mendelan jorê çolê em çiçona ber wan em datana. Ê me her tiştî dikira yanî heyata gund ev bû. Heyata gund heywan bû, çol bû, baxçe bû. Ji vî pêve tiştekî tune bû. Ê heya îca wila em zewicî, zewicandinê pêve êdî me tiştek nedikira. Mala xezûrê min tişt nedane me ku em herine çol molê. Min ancak zarokê xwe êdî xweyî dikira. Bavê wan digot ma zaroka xweyî bike tiştekî neke. Çola me tune bû. Îcê pêve em hatine vir Diyarbekir. Anê li gund zaf ez Ew nema ma anî yaşê min 30 sal tişkî 32 sal ancak ev em hatin. Îdê gundan serê sibê nimêja îdê dikira û mala diketa pêşiya wan mal mal digeriya heta mal diqediyane. Nêzî sed mal hebû gundê me. Tê tevî dikira yê me kê çê dikirana. Sona wan ba mala diya me bû. Ê yê me kê hawa ratixsan xaniyê wan mezin bû milet data serî du xefle sê xefle wekî mewlûdê. Tu xwarana çiçona. Çiçona ê piştî wî îdî em çiçona em çiçona îd mîda ê wî çaxî şeker tune bû. Şekerê îdê ana gund bû ne ji şaran zaftir şeker û ew kiya. Wî çaxî mewîje bû. Mewîjan dana zaroka. Ê mewîjê me jî hema mewîj bûn, delal bûn, ew bûn dana zaro mewîjan dana wan, basîx dana wan. Ev kesne em bên cil li vir bên kesne. Wana dana wan, zarokan dana zaroka, zarokan dibira û çûn. Çûne çolê dileyîstana. Çûne çolê dileyîstana, dixwarana, hanê keyfa wan data pê. Ew gavê pir bû. Anê fêkî eşya pir bû. Gund xweş bû. Wela îdê gunda xweş bû. Ê ana îdê gunda jî wekî îdê şara naçine îdê hev gund. Gundî naçine îdê hev. Nizam yek kere mala birê xwe, a mala xwişka xwe. Mala îdê ê hev û du naçin. Ewel camiyê îdê hev û du ew dikin û derdikevin. Yani gund xweş bû wala her tiştê gunda xweş bû. Şevborkê gunda jî zaf bû. Şîva xwe dixwarana tev li malekî top dibûana em bên çîrok. Ê wî çaxê televîzyon tune bû, tiştekî tune bû. Êdî tê çîrokan ji hev dûre bigotan û qala zemanê berê dikirana. Hema zemanê zemanê berê jî ê ku xitiyar bûn pir tadê dîtibûn ji destê axele re. Ma vêga ew keye wî çaxê axele re bûn, axê gundan e bûn. Ji destê wan tadê didîtana. Anê ji berê de aîla me rehmetiyê babê min û ew ji pîreka ew bûa. Digot pîrek têne ba ew ka çî. Hanê ne tişta ku em zaferin ba zilama. Ê dawet mawet çê dibûana tedê pîrek nediçûne niba zilama. Ew ji xwe re di hundir de bû, zilam li derve bû. Wî zemanê jî ew ke bû ha. Ne wekî vêga wala vêga ana cihelê me û pîrek û ew tev ne ê wî zemanî li alî me de wî ew tişti nebû ha. Feqî pir bû di gund de. Feqî hebûn, feqî tedî datana gavê serê sibê. Qewaltiyê datan dibirana ê tedî şorbe bû an tiştkî bû mastêkî bûa tiştkî bûa didana wan dibirana qewaltiya xwe hêvarê jî anê şîva te tune bûa jî geleke te şîva feqî hazir bikira. Wala du heb sê heb datana me digot ratib me digot feqî hatina ratibê. Hanê pir bûn, feqî li gundê me pir bûn. Mala baş bûn, feqî pir bûn. Misafir dihatana apê min cî bavê min cî. Hanê misafiran nedişandane cî. Ji serê gund diketanê heya dihatana digot herine mala Hacî Daw. Herin wê derê misafira li wê derê xweyî dikin. Anê gundiya pir misafiran xweyî nedikirana. Timî li li mala apê min bû, li mala diya min bû. Hanê bavê min ji wî zemanê jî hanê ew bû ha ne wekî hinêkan bû. Hanê misafiran, xelqê, hanê bavê min zanî ma bîre Qasim jî tê. Bavê min dîn hanê dîndar bû tedî şev û bi roj xwe re li mêja xwe dikira. Ama gundiya jî qedirê pir digirta. Wala cana cê pîrekê gundiya şer mer bikirana çi ço nav wan anê ware şer bikira ew bikira digo te qenc kiriye. Digo em we nikarin ancak xalê hacî bête nav we. Ama pîrek jî pir jê ew dikirana. Qedirê digirtana jê ew dikirana. Ê zemanê berê û ana ne wekî ev e, ana tu du hezarok şer dikin tu nikarî herî nav wan. Ê ew gavê li gund jî wisa bûa, vêga du heft sedî li hev û dixin tu herî wan ji hev û du qetînî geleke tu neçî nav wan. Ê xerê. Ê wî zemanê ona nabî wekî ev oxlim nizanim. Tanî genim pir bû. Wî zemanê min de genim pir bû. Taniya na me genim me havînê payîzê me bilxurê çêdikira. Me îca zilaman dikuta. Dikutana çêdikira me ê ku bi tistarê dêre ji xwe bi tistarê bû ê ku makîne bû makîne û bilxur pir bû. Dan bilxur tişt pir bû genim pir bû dibirana aşê wî çaxê aşê makînê tune bû ê avê bû. Aşê avê hebû dibirana taniyana me Ha roj du tenûr sê tenûr nan patana ancak têra misafiran û miletê dikira. Nanê nan pir bû, genim pir bû. Wala ê me te cotê me jî tune bûn. Anê me nediçanda. Ard mard me cot mod nedikira hema pir bû. Taniyana. Di biran de ew ke me tirî rehmetiyê birê min û wan tirî kamyonekî di birana tê tirî jî xwe kamyon hal tune bû nedatana gund tune bû erebe tune bû. Tê bibirana wey sirqeran li wê derê bavê tena kamyonê bibiran biçûana alî Mûşê wê ve. Wanê Mûşê wan gundê wan tê bidana bi genim û bamyan. Genim pir bû, tirî pir bû, mewîj pir bû, her tişt pir bû. Zemanê me xweş bû. Walla min ew rojê jî min got xweziyan bi wî zemanê ku el gund bû û ne li vir Diyarbekir. Xweş bû walla. Erê tade pir bû. Me tadê didîta. Ema tada me jî xweş bû. Ne wekî wê. Em çûna hêzinga me ji tanî û data ji bo zivistanê. Tedî pezê me pir bû. Em dibên çilo ji wan re dibiryana. Ê me tade pir bû, me tade pir dixwara. Walla em çima ji gund derketin. Wî çaxî babî û hinêka şer kirin li gund. Ew mala xalê xwe. Li hev û dû xistin. Kete hepsê salek jî di hepsê de ma. Ê em hatin. Em hatin ew ê ku ceza xwarin ew jî derketin reviyan ji hepsê. Layê xalê min bû. Û birê min got wela wisa nabe. Got ew li gund bî were bela xwe tê de bidin. Li vê derê û birê min li vê derê bû. Ya wî li vê derê xiste îş kete Simir Banqê. Û me mala xwe anî hate vê derê. Wela em hatine vê derê jî dîsa me tade pir dî. Ê heta em gaştine ew kê xwe em bê mane me ji xwe re xanî manî kirî me ew kir. Înca evana ew bûn. Em çiçona em li xaniyê kirê digeriyan digot zarokê we hene tune ne. Miletê Diyarbekir. Ê babê wan jî digot la zarokê min zehf in. Hûn xaniyê xwe ez ji bo zarokê xwe ji bo xaniyê xwe zarokê xwe nakujim. Zarokê min hene hûn didin hûn qîma xwe ne hûn nadin hûn qîma xwe ne. Hema em zehf li xaniyan negeriyan. Em ketine sê çar xaniyan. Heta me xanî ji xwe re li Baxlera kirî. Ê me xanî kirî wila em ew bûn. Bavê wan nexweş ket. Şeker pê re derket. Nexweş ket û anî me tade pir diya. Ê wila gêçim tune bû. Wî çaxî jî gêçim tune bû. Wî çaxî jî heta meşwere ew kir gêçim çêbû. Îca evana ew bûn. Ê dewere. Îca li pey wan bigere. Û bav nexweş, ne çiço, nikaribû biçiwa. Şekerê li çavê wî xist kor bû. Ded xestexaneyan de bû, dinyayê tirmîş dikiran. Ê ez hin çiço me berî hin çiço me ê mayîn ji xwe re dişxuliyana. Her du lawikê mayîn. Hin çiço me vana hanê min ê ku tade min pir dîtiye. Wala evana hindik tade min diye. Wala çiço me te gorişî berf bû, baran bû, ewî berf û baranê ew serma tev dida me. Wala tûşna tiliyê destê me li erdîwanê de bû jî bûz digirta. Me dida û neda bûz digirtibû, me dida û neda ji erdîwanê dernediketa me. Me li mêj destmêj digirta. Me dixisa erdîwanê ê şil bû ew erdîwan dibû bûz. Ê me bê li mêjî nedibû. Yanê me tade pir diye. Ne îş me tade li pey zarokê xwe jî diye û me feqîrî jî diye û elhemdulillah çok şikir ji ana re jî. Wala êdî oxlim êdî hişê me jî nemaye em li zaroka jî nesîhet bikin em bêjin wa bike wa bike. Wala ana vanê biçûk re jî em dibêjin. Ê elhemdulillah çok şikir hema zarokê min neyên ew kam. Zaro bûn jî elhemdulillah çok şikir şeş heft salî bûn ji xwe re li mêja xwe dikir ji xwe re Çûne xwendinê, çûne camiyê. Ê ma Xwedê Teala nizan bêjim heqê wan bêlî nêlî wî çaxê. Bavê wan timî digot ji xwe re li mêja xwe bikin. Serê sibê dihata pîrekî me bû pîra qaz metka min bû. Serê sibê radibû anê ewî şîreta pir li wan dikira. Vêga ku ez bêjim min zav dikira na. Ew tedî dîndar bû misilman ew kê mala şêx bû. Şêxê Nûrşên mala Hizret ew kê wan bû. Anê ji wan re digo ew ka li wan dikir, wan êvarê li dor xwe to ji oqilê datana êvarê wan li xwe do li vir ha li Diyarbekir ne li gund tedî e nemane zarokê. Bîra wan li gund nizam carek misafirî çûbine gund bîra wan bê bîra wan li gund ew ka gund nayê. Çûbûne ma. Wan li xwe top dikir tişt mişta ji wan re digo. Ew kê Fatiha, Ettehiyatê wan, tiştê wan ji wan re digo û ji xwe re ewsa rabûn û çûn ji xwe re çûne Quran xwendin û çûne camî û ew bûn û zilmê li wan kirin. Ma çi kiribûn? Walla zilmê li wan kirin. Ê dîsa jî çok şikir. Ji wî tadeyî re jî çok şikir. Û em ne poşman in. Wî bûzî, wî berfî, wî sermayî, wî ewkî ku min xwariye jî em ne poşman in. Dîsa jî çok şikir. Zarokê me bi terbiyet bû. Mêvanekî data zarokê me çi çon diketana odêkî me dida û nida nidatana ba mêvanekî. Bi terbiyet bû. Elhemdulillah çok şikir zarokê min ana jî bi terbiyet in. Çok şikir ez zarokê xwe razî me. Elhemdulillah wala ez ji wan razî me çok şikir. Gedê min baş in, qîz û law tev elhemdulillah ji teva razî me. Ez ana razî me ê wala piştî ku ez bikevim nizanim. Gelek ew jî ji min razî bin. Ha? Min tadêl zarokê xwe nekiriye. Min anê piçûk bûne awa bûne jî min tade li wan nekiriye heta vêga û ew jî wan jî tade li min nekiriye. Mêda ana ana dibên gedê me waye gedê me xebera me nakin gedê me me xweyî nakin gedê me filan nakin. Elhamdulillah çok şükür. Ê min baş in. Gedê min baş in çok şükür. Ewla nesîheta mirov oxlim mirov li wan dike, mirov ji wan re zaro ne tûnî, ji wan re nebêjî bi edeb rabin, vê îşî wan nekin, hûn çi ne oxilê bi xelqê re şer nekin, ji xwe re derdê xwe çêkin, dernekevin. Anî mirov gavê şîreta li seviyan bike, sevî bi wê aweyê radibin. Ê gavê ku mirov serê sevî berde, da zaroyê fehm nake. Îşê xirab jî tê bike. Bigê jî çetan, bigê jî xirab, her tişt dike. Ê elhemdullah çok şikir. Babê wan serê wan berneda û elhemdullah çok şikir eynî rabû. Tev mîna hev û dû rabû. Qîz law gavê ku li yek di malekî de xirapî bike ew mayî tê çav li wî dike. Ke ew jî eynî fenayî bike. Ê çok şikir tev wekî hev rabû. Wala em cana jî em çiçine di nava sîteyê em rûtinin xwe dibê zarê me waye nerheta ê em dibên bişeynin bişeyne camiyê bila ji wan re sohbetê bidin bila qala pêxemberan bikin ji wan re eshaban bikin ka çi biwe çi nebiwe bişeyne Quran qursî pirin bişeyne Quran qursî ê me çûn elhemdullah çok şikir eynî wisa mezin bû. Ê ji xwe hûn dişeyne parqan û hûn dişeyne ciyan û ji xwe eynî tê neçe te zarê we. Em dibêjin wala daneqil zêde min li xwarê min ji xwe pîreka re gotiye. Zarê me wan e û heta nîvê şevê nayê ê ji xwe hûn serê zarê xwe berdin nayê. Ka bişeyne ciyê baş. Hûn berê wan bidine ciyê xirab. Bişeyne camiyê, bişeyne Quran qursî, bişeyne her derve biwe. Elhemdullah misilmanî pir bûye hema xirab naylin. Ku xirab ban pişta misilmanî pir bû. Wala heta ez Qur'ana xwe cuzwa xwe nexwînim, Yasîna xwe nexwînim, ji xwe re dinek dua jî dixwînim. Anê em ji xwe re radibin, gavê ez rabûm serê sibê min Qur'ana xwe xwend, îca ji xwe ez ranakevim. Ez îca radibim ji xwe re nava hundir û de çê îşek bibî ez ji xwe re dikim. Ez xwe bi qûşê xwe re xeber didim, bibe çîçekê xwe av didim. Ez kêm anî piştî wî ez ranakevim. Ê wela em nizanim. Eke Rebê alemê înşallah tê qebûl bike. Wî tada me, xwendina me, li mêja me. Em piştî wî saet bû 8:30 ji xwe re li mêja tavê dikim. Salat û duha û ez ji xwe re rûtim. Êdî îş bi min nabe, kar bi min nabe ez ketime. Wela Xwedê jê razî bî bûk jî baş e. Bûk jî naylî ez bikim manê teke ji xwe re îşê xwe. Em çime suhbetê cihê ku di tedî anê ew ke biye ez çiçim ji xwe re. Hanê riya îslametiyê min li ku bî mirov çiçe. Ê riya xirab mirov geleke neçe. Geleke tu qîzê mirov jî neçin, bûkê mirov jî neçin, zarokê mirovê awa jî neçin. Ê ji xwe ez ava piçûk e, ez gayî bi xwe re bim û herim cihê ku suhbet de belkî bikevî hişê wî ew jî tiştê xirab neke. Qîz bî, law bî, gede ye piçûk e, mirov bihere ji xwe re dînemîş dike. Ê kavê ku mirov nebe û mirov gayî berde serî berde tê her tişt bike. Ka halê insana çi ye? Wala di xale halê insana mirov êdî cana jê mirov nikarî derkevî derve. Ji insanê xirab. Ana pir xirab bûye. Baş jî hene, xirab jî hene. Tu digêjî tu hevalê başan bî înşallah tê tu baş here herî. Tu di ê hevalê xiraban bî tê xirab. Înşallah li wî dinyanî li wî dinyayê înşallah tê Şefaeta me bi başa re bî ne bi xirapa re bî. Em xirapa re neçûne înşallah tê em başa re ne înşallah tê şefaeta me Rabbê alemê bi başa re bike. Ana oğlum ana îdî dinya ma ye. Ji tadê ci ewkê ana tu dibînî wela xela radibî. Hingî eşya û hingî me ew ku ê ji çi ye ji zilma me ye. Ka baran tê ew dibî ewr ew te dî peşkekî hat û sekinî. Ê Rebê alemê hingî ku em zilmê lev dikin. Hingî xirapî ye, hingî zilm e, hingî kufr heye. Rebê alemê jî bi goriya me dide me. Nabarînî rehma xwe.